Ez ê niha ji we re behsa bingeha Hemîmîm, qaîda Hemîmîm ya eskerî bikim ku mezintirîn bingeha eskerî ye ya Rûsan li Sûriyê. Ji salên dûr û dirêj ve hikûmeta Sûriyê hevpeymaneke sereke ya Rûsya ye. Hem Sûriyê parastiye Rûsya, hem jî Sûriyê ava kiriye. Di avakirina Sûriyê de berê şerê navxweyî jî li her cihekî hêzên yan jî şerîketê û kampaniyên Rûsî hebûn di avakirina wî welatî de beşdar bûn. Yani Rûsya piştek bû ji Sûrî re heta niha jî pişt e. Rûsya nehîşt ku Sûriyê û hikûmeta wê Beşar el-Esed bikevin. Yani ne Sûriyê be ne Rûsya be îhtîmaleke mezin bû niha ev Sûriya ku niha dibînin yan jî Şama hûn niha dibînin, hikûmeta niha dibînin divî tune ba. Ji sala 2015 ve Rûsya li ser daxwaza hikûmeta Sûriyê beşdarî şer bû bingeha Hemêmîm li parêzgeha Laziqiyê li peravên Deryaya Spî ya Naverast li roj avayê Sûriyê hêzên xwe li wê derê bi kar anî, bingeheke serbazî ya gelekî mezin li wir ava kir, hêzên pêwîst bûn li wê bingehê bicî kirin. Bingeha Hemêmîm yan jî balafirxaneya Hemêmîm bingeheke ezmanî ye û navendeke ezmanî ya Rûsî ya sereke ye li roj avayê Sûriyê, li hemû Sûriyê jî. 4 kîlometran ev Hemêmîm li ku derê ji bo ku hûn bizanibin 4 kîlometran ji Ceble dûr e her wiha 19 kîlometran jî dûrî Laziqiyê ye. Laziqî li ser deryayê ye. Laziqî parêzgeha Hafiz el Esed û Beşar el Esed û piraniya wê parêzgehê Elewî ne. Şerê navxweyî li Sûriyê meha Adara 2011 dest pê kir heta niha berdewam dike û Ji sala 2015 ve jî Rûsya destêwerdana serbazî ya eskerî di rewşa Sûriyê de kir ji bo ku nekeve yan jî hevpeymanê sereke yê Mosko ku li Rojhilata Navîn Sûriye ji bo ku têk neçe nekeve. Ji ber wê yekê Rûsya pêwîst dît ku destêwerdanê bike, mudaxile bike. Li Sûriyê derdora 4300 leşkerên Rûsî hene, piraniya wan jî li bingeha Hemîmîm ya serbazî dimînin. Roja sihê meha nihan 2015 bi fermî hêzên Rûsî ew bingeh idî bikar anî. Roja 15 meha danzdan 2015 Rûsya rêkeftinek li gel Şamê îmze kir, ew rêkeftin ji bo 49 salan îmze kir. Yani rêkeftina di navbera Mosko ya eskerî di navbera Mosko û Şamê de hatiye îmzekirin 49 salan wê dirêj bike ew rêkeftin. Sala 2019 şanzdan hêzên Rûsî li ser ferehkirina wê bingehê kar kirin ji bo ku helîkopter, balafirên mezintir, tank û top tê de werin bicîkirin. Roja 25 meha pêncan 2021 jî Wezareta Berevaniya Rûsya ragihand ku proseya nûjenkirina wê bingehê jî êdî bi serî bûye. Gelek cureyên balafirên serbazî, sîstemên berevaniyan yan yên rokêtan, sîstemên pêwendiyan, komûnîkasyon û çavdêriyê li bingeha Hemêmîm hene. Her wiha topên gelekî mezin yanî hêzên eskerî serbazî yên gelekî pêşketî û xurt li wê bingehê hatine bicîkirin, yek ji wan Tu 22, XA 32, S 400, her wiha balafirên şer Soxoy 34, Soxoy 24, Soxoy 30 ev hemû li bingeha Hemêmîm ya serbazî hatine bicîkirin. Dizanin yanî Serokê Rûsya Vladimir Putin jî li wê bingehê dema ku serdana Sûriyê dikir Berî demekê diçû li wê bingehê fermandarên xwe yên serbazî didît, her wiha li wir jî hevdîtin li gel serokê Sûriyê Beşar el Esed pêk dianî.